Kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır. Darbeya 12 Eylûnê a sala 1980an her wek hewcareyekî reş û tarî bi ser civakê ve girt. Operasyon roja ewil dest pê kirin. Bi berfirehî li Tirkiyê û li Kurdistanê welatî hatin radestkirin û binçavkirin. Welat bû girtîgeheke servekirî. Bi mebesta di siyasetê de derbasbûyîna jiyaneke sivîl, roja şeşê sermaweza sala 1983an hilbijartinên giştî pêk hatin. Tam di vî qonaxî de ku hin gavên asayî dihatin avêtin, PKK li Eroh û Şemdînlî dest bi şerê çekdarî kir. Di sala 1986an de birînên darbeya 12 Eylûnê û her wiha binpêkirinên maf û berjewendiyên mirovî yên li Kurdistanê rû dan derketin holê. Di heman dem de rewşa awerte a welayeta herêmî hat damezrandin. Pêre bi fermana waliyê awarte surgunên girseyî û gundvalakirin dest pê kir. Di heman demê de ku li Bakurê Kurdistanê ev bûyer dibûn rejima Saddam jî li Başûr di roja 16 Adara sala 1988an de bajarê Helepçê bi bombeyên kîmyayî bombebaran kir. Halepçe katliamı dünyaya ben verdim. Benim fotoğraflar bütün dünyada. Di vê êrişê de ji 5000an zêdetir kes hatin kuştin ku piraniya wan kesan zarok, jin û kal bûn. Bi hezaran kes jî birîndar bûn. Ev êriş di dîroka mirovantiyê de xerabtirîn û mezintirîn êrişa kîmyayî bû. Di darbeya 12 Eylûnê de ku gelek kadroyên siyasiyên Kurd hatibûn zindankirin, li dawiya sala 1980 de hêdî hêdî hatin berdan. Di heman demê de pêkhateyên nû piştre hin çalakî û tevgerên nû dest pê kirin ku ev yek di nav Kurdan de kelecaniyekê nû peyda kir. Di xebatên hilbijartinên 26 Adara sala 1989an de di navbeyna derdorên siyasiyên Kurd de hevkariyek pêk hat. Ev yek di nav siyaseta Kurdan de bû sedemê hêviyên nû. Li Tirkiyê qada siyasetê hêdî hêdî germ dibû. Lê li Rojhilata Navîn alozî roj bi roj zêde dibû. Di destpêka tebaxa sala 1990an de Ertêşa Iraqê dema ku Kuveytê dagir kir, qeyrana Kendavê jî dest pê kir. Li ser vê yekê Emrîka û hevpeymanên wê roja 17 Rêbendanê bi hêrişên hewayî avêtin ser Saddam û pêre yekemîn şerê Kendavê dest pê kir. Saddam naçar ma û ji Kuveytê bi paş vekişiya. Li dawiya agirbestê di meha Adarê de li Başûr Erebên Şîe, li Bakur jî Kurd serî hildan û desthilatê bi dest xistin. Ev yek him di nav Başûrê Kurdistanê de û him jî bi gelemperî di nav hemû Kurdan de coşekê mezin peyda kir. Di wê demê de bi raperîna Kurda ku 5 Adara 1991 li Ranyayê dest pê bû. Duhok û Silêmaniyê û Hewlêr hat rizgarkirin bi destê hêzên Pêşmerge Bereya Kurdistanî. Saddam li Bakur li hemberê Kurdan û li Başûr li hemberê Erebên Şîe bi têra xwe yekîneyên zirxî yên parastina komarê bi rê xist û ajote ser serhildêran û zora wan bir. Her wiha carekî din desthilatê xiste destê xwe. Piştî wê Saddam Husên li him li Şîiya vegeriya him li Kurda vegeriya, êrîşek mezin dest pê kirê. Heta em dizanin ji Xêndî Silêmaniyê û Hewlêr û Duhokê Kerkûk jî ketibû destê Kurda. Hêzên Saddamî bi êrîşeke mezin Kerkûk ji destê Kurda derxistin, hatin heta 10 kîlometre nêzî Hewlêrê. Qûştepe. Mixabin ku serketina Kurdan a meha Adarê di meha Awrêlê de têk çû. Kurd bi şik û hizra tirsa bombabaranên kîmyayî vê carê bajaran jî vala kirin û berê xwe dane ser sînoran. Ev koçberiyekî nedîtî, sosret û trajedî û xembariyekî mezin bû. Li hember vê karesatê berteka yekem a hêzên navnetewî ji aliyê Mitterrand ve hat û vê trajediyê xiste rojeva Sazûmana Miletên Yekbûyî. Ev biryar di derheqê Kurdan de di dîroka Sazûmana Miletên Yekbûyî de ya yekem bû. Bi hezaran kal û pîr û jin û zarok ji birçiyan û ji ber sermayê jiyana xwe ji dest dan. Ev ya li ser Kurdê Bakur jî li ser Kurdê Rojhelat jî tesîrekî mezin çêkir û hestê alîkariyê hat holê. Kurd di wê demê de li hev xwedî derketin. Yanî li her çar perçê Kurdistanê jî êş bû yek. Kirin wê gavê li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê hema hema li her bajarî cihê Kurd lê hebûn kampanyayê alîkariyê dest pê bûn, ji xwe ber dest pê bûn. Wê demê belediya jî dest pê kirê Kurda gişa karsazên Kurda. Me jî li Stenbûl wê demê em wek aliyên Kurda, aliyên siyasî û sivîl û kesayet û karsazên Kurda, di nav muhaweleyekê de bûn, hewldanekê de bûn. Me wê demê sê kovarên ku Kurda derdixistin hebû, Medya Guneşî, Deng Dergîsî û Özgür Halk û dor û berên Kurda, rewşenbîr û siyasetmedarên Kurda jî aktîvîteyê wan hebûn. Ev bi hewla çend kesayetên serbixwe, zêdetir jî ez karim bêjim rehmetlî Hesan Denîz karsazê Kurda bû. Bi hewla wî wê demê em her sê aliyên her sê kovara û hinek siyasetmedar rewşenbîrên serbixwe me civînek çêkirê, me got ka em karin çi bikin. Li Stenbolê civînek pêk hat. Di vê civînê de bi navê Komîteya Pêşîlêgirtina Tevkuştinan komîteyek hate sazkirin. Vê komîtê yekemîn alîkarî da pêşiya xwe. Yani em kanin çawa alîkariya wan bikin. Û em vê demê em ketin nav Îstenbulê ya yekemîn pere, betanî, kinc, xwarin û vexwarin tovkirin bû. Sadece ekonomik düzeyde değil aynı zamanda siyasal düzeyde de bir kenetlenme, bir seferberlik ruhu oluştu. Di nav Kurdên Bakur de seferberiyeke mezin a alîkariyê dest pê kir. Di gel Kurdan gelek mirovên dilxwaz beşdarê vê alîkariyê bûn. Alîkariyên ku dihatin berhevkirin bi kamyonan derbasî ser sînoran dibû û li koçberan dihat belavkirin. Ev komîte ji aliyê din ve daxwaz li dewleta Tirkiyê dikir ku wan koçeberan wek penaber qebûl bike. Di heman demê de Komela Mafê Mirovan Şaxê Stenbolê jî sedem ku bala cîhanê bikişîne ser vê karesatê, li Stenbolê li Şanoya Servekirî a Harbiyeyê bi navê Şeva Piştgiriya Kurdên Iraqê şadûmaniyek li dar xist. Nêzîkî 5000 kes beşdar bûn. Xortên Kurdan li gelek ciyên Stenbolê çalakiyên şermezarkirinê çêkirin. Û bira ev belavoka me em li postaxana Sîrkeciyê bişînin dadên mezin, parlamentoyê, reîsî cumhur û parlamentoya Ewropa û rojnamevayê dinyayê û çapemeniya dinyayê û Amerîka. Helbete piştî ku piçek jiyan normalîze bû hinek vegeriyan ji wî xelkî. Me jî evê komîta rêlbergirtina jenosîda Kurda. Me alîkarî kiribûn, hindek me xebatên civînê çapemeniyê jî kiribûn. Lê me got ev hewla baş e, hewlek baş e, em vêya ranewestînin, em dikarin vê çawa berfirehtir bikin. Wê demê ev komîte ev biryara girt, got li Stenbûl hemû aliyên Kurda yên siyasî, Xêndî ev sê kovarên ku derdiketin, her yekê li gor xwe mîsyona xwe yê siyasî hebû. Xêndî wan hemû aliyên Kurda yên siyasî, kesayetên siyasetmedar, rewşenbîr û nivîskarên Kurda em em civînekê bikin, em bizanibin ka em karibin bi hevdu re xebatê hîn berfirehtir, hem ji bo rewşên bi vî rengî û hem jî bi giştî ji bo pirsa Kurda em bikaribin dest bidin hev û em platformek mayînde çêbikinê. Paşê li Stenbolê di kombûnekî berfireh a rewşenbîrên Kurd de bi navê Komîteya Pêngava Maf û Azadiyên Kurd hate sazkirin. Komîte cara yekem digel kesayetên Kurd yên wek Şerafeddîn Elçî û Medet Serhed li Enqerê cîvînekî din a berfireh çêkirin. Li dawiya niqaş û gengeşiyan êdî armanca giştî hêdî hêdî eşkere dibû. Di va civîna de teqrîben ez karibim sê fikrên cuda derdiketin holê. Hineka digotin em partiyekê ava bikin, wek partiyek dorûberê Kurda, partiyek li gor şerdên heyî kar bixebite. Hineka digotin em bikin platform, wek platformek Kurda em karibin Yanî di rewşên wiha de û tiştên dî de em bi hevdu re alîkariyê bikin, em yek helwest bin. Hineka jî digot em bikin weqif. Bi vî hawî gelek civîn hatin kirin. Di encamê de, di civîna dawiyê de minaqeşe hat kirin ku ev wek weqif bê avakirin. Kürtler de bir vakıf kurmayı gündeme getirdiklerinde ben bunu sevinçle karşıladım ve derhal onayladım. Kürt Kültürünü Araştırma Vakfı. Çünkü Kürtlerin artık kurumlaşması, örgütlenmesi gerekiyordu kültürel bazda da. Di wê civîna dawiyê û çaxa biryara weqfê hat dayîn dor û bera Özgür Halk ew dor û bera siyasî jê vekişiyan, ji vê xebatê vekişiyan. Hê di destpêkê de hin kes ji komîtê cuda bûn. Paşî derheqê komîteyê de bi agadariyên çewt û xelet derewan belav kirin. Bi van derewan helmetêk meşandin. Komîte bi 14 endamên xwe re bi daxuyaniyekê çapemeniyê bersîva helmeta xirabkaran da. Li dawiyê meylek xuya kir ku weqfêk wê were damezrandin. Sedem ku ev helwest baş zelal bibe, komîsyonê biryar girt ku axirîn civînekî berfireh çêke. Her wiha 571 kes hatin diyarkirin ku bi armanca avakirina weqfê agadar bibin û werin beşdarê vî karî bibin. Davet etmediğimiz birçok yurtsever, devrimci, demokrat Kürt'ün varlığını kabul ediyor ve bunları daha çağıramadığımız için, unuttuğumuz için biz kendimizi eleştiriyoruz. Bunu doğal kabul ediyoruz. Ayrıca belki zamanlama da kötüydü, onu da bilemiyorum. Fakat bu kadar büyük, yoğun bir kışın olacağını ve özellikle Kürdistan'ın uzak şehirlerinden buraya gelecek olan arkadaşlarımızın yolda kalacağını da düşünemezdik. Buna rağmen bu toplantıda bulunan insanlar öyle zannediyorum ki Kürdistan'ın zengin mozaiğinin temsilcisi olarak burada yerlerini almış bulunuyorlar. Li dawiya vê bangewazê 185 rewşenbîrên Kurd civiyan û rojevê nirxandin. Değerli dostlar, neden vakıf? Yukarıda saydığımız hizmetleri yürütebilmek ve kurumlaşmış bir aydın hareketi oluşturmak için dernek, vakıf, meclis, hak ve özgürlükler hareketi, şirket veya enstitü gibi bir kurum oluşturmak gerektiği komitemiz bu kurumlaşma biçimlerini tartıştı ve amacımıza en iyi hizmet edebilecek kurumun vakıf olacağı yönünde fikir birliği oluştu. Tabii bizim o dönem böyle tartıştığımız en büyük konu daha çok siyaset sınıfından gelen insanların kuruluş komitesinde olması nedeniyle vakfın ismi ile ilgili çok ciddi tartışıldı. Sibê dest pê kir hetanî êvarî û ew gengeşiyê de dîsa ew kesên wek Abdurrahman Dürre, Apê Feqî. Ramanê wan de dixwastin ku tiştekî wisa nebe. Ne hevcî ye ku hûn tiştekî wanî bi resmî û bi fermî ser li dewletê xin û li dewletê erênê bigirin û tiştekî wisa çêkin. Piştî nirxandin û gengeşiyan biryar hate dayîn ku bi navê Weqfa Maf û Azadiyên Kurd weqfekî were sazkirin. Ev gavekî girîng bû û dîrokî bû. Helbet di nav xwe de gumanan jî dihewand. Dîsan jî 98 kes xwe xistin bin vî barî û bûne avakarê weqfê. Yekemîn em vî navî bi navê kurdî tescîl bikin. Di dîroka Komara Tirkiyê de cara ewil bû di nav saziyekî fermî de peyva Kurd derbas dibe. Sedsal bû ku di di kanûnê dewletê de ê rejimê de navê Kurda tune bû, di kanûna derbas nebûbû. Em karibin bi rastî û bi dilkî paqij doza xwe bikin. Çok, bu çok büyük, bildiğimizden daha büyük bir tarih bunu da büyük bir önemle yazacak diye düşünüyorum. Burada eşsiz fedakarlıklar, insanüstü çabalar, burada çok yiğitçe çalışmalar söz konusu. Komîte ji aliyek ve karê damezrandinê pêş de dibir, ji aliyê din ve jî derheqê xebatên xwe de ji bo bîrûraya Kurd bi mebesta agadarkirinê daxuyaniyek belav kir. Tabii bu vakfın resmen kurulabilmesi için de resmen kurulabilmesi için de vakıf senedinin Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından onanması gerekiyordu. Komîsyon him seneda avakirina weqfê amade dikir û him jî li ser çareserkirina pirsa darayî mijûl dibû. Li dawiyê hemû amadekarî pêk hatin. Sedem axirîn car niqaşkirina seneda weqfê, 98 kesên avakerên weqfê roja nehê Gulana 1992yan li hev civiyan. Weqfa Maf û Azadî ya Kurdî hat ew nav hat qebûlkirin û ji bo wek fermî jî em vî navî serî lê bidin biryar hat girtin. Helbete di serîlêdanê de du pirsgirêk hebûn. Yek mesela di senedê de, seneda weqfê de hindek gotarên ku li gor şerdê wê çawa hîn siyasî bûn belkî jî ne çerçewa weqfê de ew minaqeşak li ser wê çêbibû. Gördüm o zaman Aziz Nesin Vakfı'nın nasıl engellenmeye çalışıldığını. Aziz Nesin kendi varlığını bir vakıf olarak sürdürmeye çalışıyor. Toplumun emrine vermeye çalışıyor. Yoksullara vermeye çalışıyor. Buna rağmen komünist adı komüniste çıktığı için, sosyaliste çıktığı için devamlı resmi erk bunu engellemeye çalışıyor. Yani vakıf demek sağcı olacaksın, Türk İslamcı olacaksın. Vakıf, vakıf kurabilmek için. Bu tecrübeyle de bundan da yola çıkarak e, Kürt kavun kuruluşu, kuruluşu sürecinde bu düşüncelerimi, kaygılarımı arkadaşlara anlattım. Bu resmen onanmadan kurulamıyor. Bu nedenle sivri laflar etmek ya da sloganlar atmak değil bizim görevimiz. Bizim görevimiz üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Seneda weqfê digel gengeşî û gumanan hate pejirandin. Piştre jî desteya rêveber û wêner hate kifşekirin. Bi vî rengî Şerafeddîn Elçî bû serok, Mehmed Elî Eren bû yarîderê serok û Hesen Deniz jî bû muhasibê weqfê û Yilmaz Çamlibel jî bû sekreterê weqfê. Di desteya rêveber de Elî Beykoylû, Remzî Çaqin, Îbrahîm Aksoy, Mehmet Parlaq, Refîk Karakoç, Mehmet Emîn Kardaş û Cemal Özçelîk jî cih girtin. Desteya rêveber berî ku ji bona erênîkirina weqfê serildadîgehê bide, kete mitala kirîna avahiyek ji bo navenda weqfê. Di wan rojan de 112 milyon lîreyê weqfê hebû. Li Teqsîmê bi 400 milyonan avahiyek şeşqat hate kirîn. Diravê heyî wek pêşînat hat dayîn. Diravê mayîn jî wek qist wê bihate dayîn. Bi xebata desteya rêveber hin çalakî hatin çêkirin û helmetên darayî pêk hatin. Li dawiyê ev diravê mayîn jî hate berhevkirin. Tabii tescil edilmemiş bir vakıf olarak çok faaliyet gösteremedik. Ancak e, vakfın e, Vakıflar biliyorsunuz bir de sermayeleri olmaları lazım vakıfları ve sermayeleri de kuruluşun tescil edilebilmesi için amaçlarına uygun bir sermaye ayırmalar lazım. Yani işte e, çok az bir parayla çok büyük amaçları içeren bir vakıf tescil ettirebilmeniz mümkün değil. Yani amaçla e, ayrılan para e, orantılı olmalı. E, bunun e, bu tescil edildikten biz o dönemde de işte e, bu vakfın sermayesiyle ilgili toplamış olduğumuz paralarla da şu anda vakfın merkezi olan binayı satın aldık. Yanî tenê weqfekî çi milkekî fermî ya Kurda di dema 1919 de li Cağaloğluyê yek tenê bû Kurdistan Tealî Cemiyetî, Cemiyeta Tealî ya Kurdistanê bû. Ji wî pê ve ji 1919 û heta roja weqf hatiye damezrandin yekemîn milkekî ya Kurda bû. Ben e, aynı zamanda hem vakfın kurucusuydum hem de e, avukatıydım. Yani onu tescil ettirme süreci var çünkü. Vakıflar böyle dernekler gibi kurulup dernekler masasına verilen metinlerle kurulmuyor. O önce noterden e, 98 tane kurucunun imzasıyla bir sözleşme hazırlıyorsunuz. Onunla mahkemeye başvuruyorsunuz tescil sürecinde. Vakıflar e, Genel Müdürlüğü de e, tabii müdahil e, şey Vakıflar Genel Müdürlüğü de bu davaya müdahil olarak katılıyor. Avahiya weqfê hatibû kirîn. Hemû pêwîstî hatibûn bicîkirin, piştre damezrandina weqfê bi daxuyaniyek hatibû beyankirin. Ev yek ne tenê di nav avakar û alîgirên weqfê de, her wiha di nav hemû Kurdan de coş û kelecaniyekî mezin peyda kiribû. Vakıf, vakıf e, mahkemeye tescil için müracaat ettikten sonra e, yani Başkan Mesut Barzani İstanbul'a geldi. İşte e, Şerafettin Bey, Hasan Deniz, Barzani'yi başkanı yemeğe davet etmişlerdi. Tabii bunun karşılığında şey de e, Başkan Barzani de Mesut Bey de bizi davet etti şeye. Güney Kürdistan'a davet etti. Biz bir heyet olarak Güney Kürdistan'a gittik o zaman. Kalabalık bir heyettik. Yani işte Şerafettin Bey zaten başkanımızdı o zaman. İşte Hasan Deniz vardı, ben, Mehmet Parlak, Behlül Yavuz. Oldukça kalabalıktı. Ha? Gittik ve orada e, Mesut Bey, e, Şerafettin Bey bu konuda çok e, naif biriydi. Giderken e, başkana e, çok böyle iyi e, hediyeler götürmüştü, kalemler falan götürmüştü. O da karşılığında bize işte e, Peşmerge'nin düşürmüş olduğu bir uçağın e, camıyla yapılmış bir hançer hediye etti. Sapı hançer olan. Tabii hepimiz çok duygulandık o zaman o hançerden. Yani iki nedenden dolayı Peşmerge'nin düşürdüğü bir uçak ve bir de bize hediye eden bir hançer, Kürt hançeri. Tabii bu hepimizi çok duygulandırmıştı o zaman. Bu arada tabii biz vakıf tescil olmamış ama e, vakfın içindeki bazı e, isimler adına işte e, vakıf e, adına düzenlenmiş gibi Nevruz geceleri düzenliyorduk. O dönemlerde mesela ben hatırlıyorum mesela Mavi Marmara'da yaptığımız Nevruzlara 1000-1500 kişi katılıyordu. Çok uzaklarda bir lahçede gizli. Bir bilge öğretti bana. Sesimizi çalmışlar bizim. Türkçe düşünüyor, Türkçe konuşuyordu annem. Biliyorsunuz Yılmaz Güney de vatan haini ilan edilmiştir. Ülkesinin köklerinden, insanların bilinçlerinden, yüreklerinden söküp atmaya hiç kimsenin gücü yetmedi. Yeter. Nevroz Kürt halkı için çok anlamlı bir gündür. Nevroz Kürt halkı için özgürlüğün ve direnişin sembolü olarak gelmiştir. O düzenlenen tüm geceler full doluydu. Ee, insanlar aileleriyle, çocuklarıyla geliyorlardı. Ve gerçekten e, oradaki konuşmaları dinliyorlardı. Müzikler eşliğinde halaylarını çekiyorlardı. Bir toplantı, bir e, gece yapalım, yapmış olmak için değildi. Gerçekten evet bir gece yapalım ama e, İstanbul gibi metropolde yaşayan dağılmış Kürtleri de bir araya getirelim. En azından her senenin belli zamanlarında bu toplantılar sayesinde insanlar birbirleriyle tanışsın, kaynasın. Unuttukları, başka yerlerde konuşamadıkları, söyleyemediklerini orada söyleyebilsin, dinleyebilsin, bilgi sahibi olsun aynı zamanda ve ait oldukları yerin e, bilincine varsın. Cejna Biharê, Cejna Kurd, Newroz pîroz be. Weqfa ku di qonaxê damezrandinê de bû, vala nedisekinî. Ji aliyek ve şadûmanî û çalakiyan saz dikir, ji aliyê din ve jî xebata pesendkirina seneda weqfê dişopan. Paşê dadge raya Midûriyeta Giştî a Weqfan hîn bû û li ser vê yekê a ku wek tirsêner bû encam da. Vakıflar Genel Müdürü itiraz etti böyle, böyle bir vakfın kurulmasına. Yani daha çok hem ismine itiraz etti, Hak ve Özgürlükler Vakfı siyasi içerikli bir isim diye. Bir de şeye itiraz ettiler tabii, Kürt ismiyle vakıf kurmak bölücülüktür dediler. Her çend Midûriyeta Giştî a Weqfan vêr serlêdanê red jî kiribû, lê dîsan dadge vê bûyerê radestê lêzanekî kir. Kimse bir kişilik yapmak istemiyor çünkü başın belaya girmesini istemiyor. O zaman Hüseyin Hatemi diye bir şey var, Arap profesör var, bilir kişi. O, o isteyerek oldu. Hüseyin Hatemi'yi bilirkişi seçtiler. Hüseyin Hatemi bu konuda çok demokrat birisi zaten. Ee, e, Türkiye'deki insanların çoğu, özellikle hukuk camiası bilir kendisini. Ve Hüseyin Hatemi muhteşem bir rapor yazdı. Yani e, Kürt adıyla bir vakfın kurulabileceğini e, e, ihtiva eden bir rapor yazdı. Lêzan raporekî erênî nivîsandibû, lê ew gotina ku di seneda weqfê de cih girtibû a bi navê Feraseta dijî kolonyalî û mafê tayînkirina sernivîsta miletan wek helwestekî siyasî da xuya û got weqif nabe ku bi karûbarên siyasî re mijûl bibin. Sedem van gotinên siyasî tê xuya ku weqif ji bo armancên siyasî hatiye damezrandin. Piştî hewlek gelek dûr û dirêj bawer dikim çar sal wan derbas bû yan 92ya de serî lê dabûn 96a de êdî nav hat guhertin Weqfa Lêkolîn û Açandî ya Kurdî Kürt Kültürü Araştırma Vakfı bi wî navî û bi senet hat serûberkirin. Û wê wê rojê rêveberên waqfê û heval mevalê me yê waqfê me got em ê vê pîroz bikin. Ew Kurdên ku ji êrîşên dirindeyên Sedam reviyabûn û li ser sînoran cîwar bûbûn, ji aliyên derdorên siyasetmedarên Kurd yên ciyawaz ve hatin xwedîlêkirin. Bi vî aweyî hişekê milî, vînekê milî peyda bû. Ew vîna ku ji ciyawaziyên ol, mezheb û siyasetê dûr peyda bûbû, heman ew vîn bû ku li dawiyê. Komîteya Pêşîlêgirtina Tevkujî a Kurdan gehîştandibû armanc. Kurdkaf qezencekî dîrokî ye ku rewşenbîrên Kurd wek diyariyek pêşkêşî gelê Kurd kirine. Îro ev qezenca dîrokî bûye malê hemû Kurdan. Êdî her tiştek li paş mabû û piştî çar salên xebata pesendkirina seneda weqfê, serketinek bi dest ketibû. Lewra ev serketin bibû destkeftiyekî hemû aliyan. Her şeyi bu Kürt kelimesini oraya koyma biçiminde götürdük biz hep. Kürt halkının demokratik taleplerini isteyen ve onda kararlı olan insanlar grubu. Böyle götürdük biz. Bi rastî piştî ku bi navê Kurdî ev weqif hat qebûlkirin, eva bes ne serkeftina damezranêrê vê weqfê bûn. Hûn dizanin ji avakirina dewleta Tirkiyê heta îro, dewleta Tirkiyê li ser wê hişmendiya yek welat û yek milet, yek dewlet û yek al û yek ziman hatibû avakirin û heta niha rê nedabû ku Kurd bikaribin li ser nasnama xwe bi zimanê xwe, bi kultura xwe tu xebatek fermî jî bikin. O dönemde bu vakfı kurabilmek, bu çalışmanın içerisinde bulunan insanların gerçekten yürekli davranmalarından kaynaklıydı. Bir de bedel ödemeye hazırdı bu insanlar. Tescil olduktan sonra biz işte Yılmaz abiyle gittik. Vakfa Telefon İdaresi'nden imza sirküleriyle birlikte Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı adına bir telefon aldık. Ve işte eski telefon rehberleri vardı, takoz gibi böyle. O rehberde bizim vakfın milyonlarca telefonun içinde bir telefon olarak Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı'nın telefonu da geçti. Bunlar bizi çok mutlu ediyordu. Yani bir şey kazanıyordunuz o zaman. İşte mesela Sular İdaresi'ne gidip sözleşme yapmak istiyordunuz. Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı'nı görünce ha böyle bir şey mi olur gibi böyle bir gidip müdürleriyle görüşüyorlardı. Yani sözleşme yapalım mı yapmayalım mı diye. Bu süreçte bu vakıf kuruldu. Bunu önemsemek lazım. Yani bunun altını çizmek lazım. Ne min tenê. Ê ve cam em teva kêfxweş bûn, em gelkî serbilind bûn. Me me xwe di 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 zemankî î gelekî hêja û serkeftî de dît. Em bi rastî jî ke yanî hingê nayê tarîfkirin kêfa me ku hat çima bi sedsala cara yekemîn ku her tiştê Kurda qedexe ye lê navê Kurd Bi navê Kurd weqifek li Kurdî li Tirkiye di zagona de tê avakirin û tê pejirandin. Bi rastî êdî ne em tenê, temamê Kurda çi li Ewropa çi li Tirkiye bawer dikim ku her kes pê gelekî serbilind bû, pê gelekî kêfxweş bû û xwe bi rûmet dîtin. Ew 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 nayê tarîfkirin bê çiqa qenc bû. Biz Kürt kelimesini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kayıtlarına, resmi kayıtlarına geçirdiğimizde tabii ki bizde büyük bir heyecan yarattı. Ve sadece bizde değil, Kürt halkında da büyük bir sevinç yaratmıştı. Biz bir duvarı yıkmıştık aslında, biz bir ilkeye imza atmıştık. Bu bizim için heyecan verici, sevinç verici bir durumdu. Bunu tabii ki kutlamak bizim hakkımızdı. Biz kutladık bunu. Cara yekemîn bû fermî da weqf hatibû damezrandin. Keyfxweşiya wî ew tenê ew dem jî bo me waş bû. Yanî bi navê Kurdî weqf hatiye damezrandin. Wergirtina statuyeke yasayî ji bona weqfê bêguman serketinekî mezin bû. Ev yek bû nimûneyek ku Kurd yekgirtî bin, dikarin hemû tengasî û astengan ji ser rêya xwe rakin. Êdî roj roja çalakî û xebatê bû. Yilmaz Çamlıbel bû serok, Celal Baykara wek yarîderê serok, Alî Bey Köylü wek sekreter û Bahattin Ayaz jî wek muhasib hate bijartin. Desteya Rêveber a nû biryar girt û ji bona danasîn û agadarkirina weqfê dest bi ziyareta seferatxane, sendîka, weqif û saziyên sivîl yên ku li Stenbolê ne kir. Her wiha di wan salan de li dadgehên ewlekariyên dewletê de hewceyî bi tercûmanan hebû. Bi vê sedemê rêveberiya weqfê serlêdana dadgeh û baro û yekitiya noteran kir ku ew hazir in tercûmanan ji bo karê wan peyda bikin. Paşê. Ji bo encamdana projeya vekirina dibistana ziman ku yekem proje bû, xebat dest pê kir. Başladık çalışmaya biz e, e, ilk hedefimiz şu oldu. Yani bir e, dil okulu açmak oldu. Yani dil okulu diyorum bunu özellikle altını çizerek. Dil kursu değil. Dil okulu Milli Eğitim Bakanlığı'ndan e, alınan izinle ancak açılabilir bilinen bir şey ve e, bitirenlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın diplomasını verirsiniz. Ha. Biz o e, okul için e, e, İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü Özel Okullar Bölümüne Kürt Kav olarak resmen müracaat ettik. Biz böyle bir dil okulu açmak istiyoruz dedik. Onlar e, bize yazı yaz, e, cevap verdiler. Açabilirsiniz dediler. Binanızı okul olma koşuluna uydurmak e, şartıyla. Bir nizamname vardı. Milli Eğitim'in bize dayattığı bir nizamname vardı. O nizamnameye göre bizim burayı işte tuvaletler, dershanelikler, işte ofisler falan yapmamız gerekiyordu ve büyük masraflarla ve büyük zahmetlerle biz aşağıdaki salonumuzu e, tuvalete çevirdik. Kadınlar tuvaleti, işte erkekler tuvaleti, arkasında derslikler falan oluşturduk. Sonra onlardan da onay aldık burası okul olabilir diye dil okulu. Fakat işte biz gazeteye ilan verdik tam dil okuluna öğrenci almaya başlar iken bize bir yazı geldi Ankara'dan, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. E, Milli Güvenlik Kurulu görüşmesinde e, Kürtçenin e, Türkiye tarafından kabul edilen bir dil olmaması nedeniyle böyle bir okul açamayacağımıza dair. Desteya Rêveber a Kurd Kavê ji bo vî karî serlêdana Midûriyeta Perwerde a bajarê Stenbolê kir û belgeyekî erênî ji wan wergirt. Weqif xwe amade kir ku û biryar da dibistanekî veke. Lê mixabin ku roja vekirinê polêz avêtin ser avahiya navenda weqfê û xwestin ku kilîda deriyê weqfê mor bikin. Odamız iki yıl mühürlü kaldı ve biz bunu yapamadık. Fakat daha sonra işte dil kursları tarzında o dil faaliyetlerimizi yürütmeye çalıştık. Sonra da e, bununla ilgili biz e, böyle e, yani İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bize onay vermiş olmasına rağmen böyle bir okul açmamızdan dolayı Yılmaz Çamlıbel'le ben Beyoğlu Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılandık. Tabî morkirina wî jî li cîhanê deng da. Cara ewil bû dersxaneyekî bi kurdî tê vekirin. Lê vekirina dersxane tê pejirandin. Feqet perwerdedayîna dersxaneyê de îcaze nadin. Yanî ev jî biryarekî ecêb bû. Yek ji xebatên here girîng a weqfê jî derxistina kovarekê kurdî a mehane bû. Nava zamanek kin de jî sala 2000 meha Gulanê û 2002 meha Gulanê du sal ez bûm serokê weqfê. Û nava wî zamanî de me hinkî xebat kir gorî xwe kovarek me derxist şeş hejmar Gulîstan. Xwerû bi kurdî bû, temamî bi kurdî bû, kovarekî lêkolînî bû, çandî bû, hunerî bû, wêjeyî bû. Ew jî bandorekî baş kir. Tabî ew bi xebatekî projeyî dest pê kiribû. Xisûsiyetek bi rastî sereke ya kovara Gulîstanê ez dikarim bêjim ku ew bû. Di kovara Gulîstanê de hema bêje hemû nivîskarên Kurd, bi ser ku emrê wê pir dirêj nebû jî, Nivîsên hemû nivîskarên Kurd ên wê demê derketin. Weqif ji bo kesên ku dixwestin li derveyê welat bixwînin yarmetiyan peyda kir û ji bo ku bikaribe xwendekaran bişeyne Başûrê Kurdistanê, Atîna û Uppsalayê dest bi xebatekê nû kir. Mesela xebatekî girîng cara yekem bi awayekî fermî me xwest ku em xwendekarên Kurd ji Bakurê Kurdistanê bişînin li Başûrê Kurdistanê zanîngehan bixwînin. Yani tabii o burstan dolayı da biz Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılandık. Ee, sadece sırf Kürtçe, Kürtçe bilen öğrencilere burs verdiğimiz için. Oysa bu ülkede işte İtalyan Vakfı var, İtalyan Kültür Merkezi var, Fransız Kültür Merkezi var ve bunlar burs veriyorlar. Bunlar Fransızca bilen öğrencilere veriyorlar. Yani şimdi Fransız Kültür Merkezi Almanca bilen öğrenciye burs versin. E bu Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı çok doğaldır ki Kürtçe bilenlere verecek. He? Biz de onu yapmıştık ama buna rağmen yargılandık. Darizandin berdewam bû lê ev xebat nesekinî. şiyandina xwendekarên bo derveyê welat dewam kir. Û komelek li Swêdê, komelên Kurd, me wan va têkiliyek çêkir. 1997 sonlarına, sonlarında ben Yunanistan'a geldim. Gecikmeli de olsa 2 ay, 3 ay gibi bir süre gecikmeli olarak dil kursuna başladık. Bunun için de biz okul bu kurs döneminde bazı Kürtlerle de tanıştık. Başka yollarla buraya eğitim için gelmiş insanlarla tanıştık. Bunları tamamen tarafsız bir şekilde eğitim amaçlı geldiklerini ve bu konuda bize yardımcı olabileceklerini belirttiler. Ve hakikaten zaman içinde de söylediklerini uyguladılar bu insanlar. Ez bêjim wê demê hinga hingê Enstîtuya Kurdî ya li Parîsê jî mesela xwendekar bi rê kiribûne li rê gelekî wan hebû. Bi wan re em ketine têkiliyê me wek komeleya xwendekarên Kurdî yê li Yûnanistanê ava kir. Em geheşte hejmara me geheşte yê xwendekarên Kurd xwe ên Enstîtuya Parîsê Kurdî çend ê em bêjin xwendekarên şexsiyetên siyasî Kurdî ku pismamê xwe em bêjin birayê xwe anîbûne niha bi derfetê xwe didane xwendinê. Bi wan re me me komeleyek ava kir me çar kovar deynande ser Yûnanî me xizmeta dîrok û zimanê Kurdî jî kir lêre siyaseta Kurdî jî kir me gelekî wî. Lê ez serfiraz im yanî bê vê avayê de ji ber ku min dixwest ez bixwînim ew derfetane min xwend. Dixebitim lê wek ser ziman min çawa gotiye ez hewl didem tiştekê dem tiştekê bikem bo gelê xwe eger ev ji bo me deynek bidin bi wî awayî ez vê dixwazim başta vegerînim eger yanî qeqasê destê min têtin. Di van salan de xebatekê jêpirsiniyê a balkêş encam da. Pêşengiya wî karî Zeynelabidîn Qizilyaprak kiribû. Lê feqet hemû rêvebiriya karî weqfê jî di nav wê xebatê de cî girtin. Hem li Amedê, hem li Stenbolê, hem jî li Ewropayê li sê ciya bi ciwanên Kurd re danûstendin hatin çêkirin. Dawiya vê xebata jêpirsînê agahî û zanyariyên nû bi dest ketin. Bi gor danûstendinan ciwanan Kurd çi dixwazin? Bi taybet bi çavê Kurda, ciwanên Kurda Kurd çi dixwazin? Li wir hate lêkolînkirin. Tiştên balkêş derketibû tabî qet ji bîra min naçe. Ciwanên li Kurdistanê dijiyan digotin piştî wê encamên wek kitêb jî hate çapkirin bi rastî û gelek jî bal kişand. Yanî di çapemeniya Tirkiyê de gelek ciya de cî girt. O yıllarda çok sık sık geceler düzenlenirdi. Toplantılar düzenlenirdi. Yine bir gece düzenlenmişti. Ee, ben de kendi eşim ve çocuğumla gitmiştim oraya. Ee, yine rahmetli Hasan Deniz'in e, büyük çabalarıyla. Ee, orada bir vakfa yardım amaçlı bir açık artırım yapıldı. İnsanlar işte nasıl katkıda bulunacak diye. Ben de fotoğraf makinamı açık artırıma koydum. Ee, o yemekte e, bulunan Adnan Yıldırım ve e, Savaş Buldan. Onlar beraber bir masada oturuyorlardı. Adnan Yıldırım o dönemin e, hatırı sayılır bir yüksek meblağlı bir e, döviz bazında bir e, parayla makineyi aldı. Fakat hemen çıktı sahneye dedi ki bu makina Ramazan Öztürk'ün Halepçe'yi katliamını dünyaya duyuran Ramazan Öztürk'ün eline yakışır. Ben tekrar ona hediye ediyorum dedi ve öyle büyük güzel bir jestle de makineyi geri hediye etti. O, o anıyı da hiç unutmam. Ben de yani işte böyle insanlar vardı. Böyle insanlar uğraşıyordu. Yani şimdi bu gerçekten hem insanı duygusal anlamda da e, heyecanlandırıyor. E, fakat sonra ne oldu? Di salên 2000an de di xebatên weqfê de sistî û rawestinek hatibû pêş. Lewra di nav desteya rêveber û karger de gelek hewldan û civîn çêbûn. Ray û fikrên curbecur hatin gengeşîkirin. Ev ray û fikrên gengeşîkirî wek kitêbçeyekî berhev bû û hate çapkirin û hate belavkirin. Ev yek di nav çapemeniya Kurdî de ciyekî girîng girt. Endam û rêveberên weqfê beyan kirin ku bi van gengeşiyan mebest ew e ku Kurd qavê li ser armanca xwe birêve bibin û weqfê bikin statuyekî sivîl û medenî. Ev gengeşî rêveçûna weqfê hinekî sist bike jî. Weqif di karê pêşîvekirin li astengan de bû pêşrev û nimûneyekî baş. Vakıf kurulduğundan sonra sanki bir misyonunu tamamlamış gibi biraz atıl kaldı. Bu, bu bir gerçek yani bunu görmek lazım. Ama bunun birkaç nedeni var. Birincisi bir sürü arkadaşımız yurt dışına gitmek zorunda kaldı. Bazılarının sürgünleri bitti. Kürdistan'a geri dönmek geri döndüler. Bazıları e, siyasi partilere kurucu olarak gittiler ve dolayısıyla çok az sayıda bir insan kaldı burada bir. He? Bir ikincisi zaten bizim vakfımızın bizim yani çoğu arkadaşımız şöyle düşündü de büyük bir bölümü. Zaten biz amacımız Türkiye Cumhuriyeti tarihinde e, Kürt ismiyle bir kurum tescil etmekti. Bunu gerçekleştirdik dediler. He? E, ama tabii ben hep şu noktada oldum mesela. Yani tamam bunu bir şeyi tescil ettirirsiniz ama yani onun yaşaması çok önemli. Yani bunu tescil ettirdik ama bunun kapanmaması gerekiyor. Kapanmaması için de vakfın faaliyet göstermesi gerekiyor. Piştî salên nodî îca hewldanekî din dan destpêkirin. Bi gor seneda weqfê xwestin endametî çêbikin. Ez wan salan bûm endam. Kürtlerde sivil toplum kuruluş geleneği yok. Hinek hevalê me weqfê weka weqif nedidîtin. Yanî weka em bêjine rêxistinekî xwe didîtin. Em bêjine niyeta wan jî ne xerab bû yanî. Pirsgirêk ku weke koalisyonekî ava bûbû. Tercüma min heyat tercümesi hem xebatê nava weqfê hem derva de jiyanê de rojana tiştê me sehayê de dîtiye. Bi vî awî nameşe wekif. Dediğim gibi şey vakıf vakfı bir vakıf gibi görmedi arkadaşlarımız. Görselerdi o vakıf şimdi hakikaten bir marka olmuştu. Yani bize bir marka lazımdı. Bir sivil toplum kuruluşunda gökten insan gelip e, çalıştır, çalışmayacak. Tabii ki o gelenlerin de politik görüşleri falan olacak ama yapması gereken asil işinin ne olduğunu da bilecek. Bunu akıl eden, bunu savunan bir azınlık vardı, her zaman vardı. Şimdi de olduğunu düşünüyorum ben. E, bu onların çabalarıyla ayağa kaldırılabilir vakıf. E, ama e, bir, çok zor. E, iki, e, en başta en azından büyük bir mali destek gerekiyor. E, vakfın profesyonelleşmesi lazım. Başka türlü olmaz. Yani vakıf profesyonelleşecek. Vakfa proje yaratıp hem kendisini çalışanlar, o projeyi oluşturanların e, geçimini sağlayacak hem de vakfa hatta gelir getirecek e, bir organizasyonun yaratılması lazım. Bu imkansız değil. Belê, Kurd Kav ewil car tiştekî nû çêkiribû. Cara yekem bû ku saziyek bi pênaseya Kurd bi fermî dabû tescîlkirin. Ya girîngtir jî ew bû ku weqfê karibû dem û dezgehên siyasî yên Kurd ê ciyawaz bîne ba hev û hevkariyek bidomîne. Weqif di van karan de serkeftî jî bû. Lê dîsan jî di rojên girîng de gelek çalakiyên bîranînan û derheqê çand û dîrokê de gelek sempozyum, panel û konferans hatin çêkirin. Weqfê ji bo wênesaz û ressaman gelek pêşengahan danî. Ji bo nivîskaran rojên îmzeyan û axaftinê çêkir. Weqif, pîrozkirina cejna Newrozê li Stenbolê wek kevneşopiyek hemû salan pîroz kir û her niha jî dike. Di van çalakiyan de gelek welatperwerên Kurd têne cem hev, bi vê yekê hestên millî zînde û xurttir dibin. Di hinek deman de li navenda weqfê dersên zimanê Kurdî hatin dayîn, kurs vebûn. Ev yek sûdekî baş da çand û zimanê Kurdî. Helbet Ev hemû kar û çalakî bêguman ne bes in. Lê Kurdkaf bi avabûn û navê xwe dîrokekî da nivsandin. Kürtçe ve Kürt kimliği eskisi gibi açıkça inkar edilmiyorsa, en azından inkar politikası eski kaba şekliyle işlemiyorsa ve bir kabul siyaseti sözde de olsa söz konusuysa burada Kürtkav'ın, Kürtkav kurucularının, yöneticilerinin, üyelerinin büyük payı vardır. Kürtkav bütün bu mücadelenin yani Türk Kürt ulusal mücadelesinin içerisinde. Bana göre cidden çok önemli bir yeri var. Ya min îro jî heger em bidin ber xwe ji bo Kurda rêbazek e. Em dikarin bibêjin tu fikir, tu siyaset, tu serok, tu rêbaz, tu nav ji hebûna miletê Kurd, ji doza wî, ji qîmetên wî ne pîroztir e. Ê malbata dimeşin, ê kesayetî dimeşin, çima ê miletekî nameşin? Yanê divê meriv derziyê di xwe rake hêja şû jinê yan dirêjê di hevalê xwe rake. Pêşî meriv divê xwe rexne bike. Ez dibêjim ku ez bim bira weke min be yanê yê dinê bira weke min wisa nebe. Bira weke li ser esasekî meriv li hevdû bike û bi hevdû îtîbar bike. Wekî dûmahîk encam jî dixwazim vê tişta bêjim. Yanî her çi nakokî di vê weqfê de dibi bila bibe, ev weqfa di qenaeta min de hê jî weqfekî pîroz e. Hê jî saziyekî pîroz ya Kurda ye. Wek hûn jî dizanin tabî dike divê meriv spasiya kedkarê vê weqfê bike ku bi rastî destpêkê de gelek zehmetî kişandin. Heta heta ê ku di vê xebatê de jiyana xwe ji dest dane hene. Ser navê xwe û ser navê serokatiya dema xwe ê dema min de rehmet kirine hemî hevalê xwe bi rêzdarî bîr tînin. Kurdqaf bi destek û yarmetiya gel û endamên xwe ve îro jî xebatên xwe berdewam dike. Yani dil dixwaze ku waqif wekî unîversîtekî çêke. Dil dixwaze ku waqif wekî televizyonekî beyne. Ev hinekî dil dixwaze. Ew jî ew wisa ew dikin ku di pêşiya me de demekî en kurt de ev ê werine çêkirin, werine danîn û Kurdê weqfê bibine xweyî. İnsanların bence buraya gerçekten emek vermesi lazım. 92'den bu yana yaptığı bütün, yapılan bütün baskılar, bütün olumsuzluklara rağmen ayakta kalabilmesi bunlar çok önemli şeyler. Ama e, maalesef biz e, ya çok zengin olduğumuzda her şeye arkamıza dönüyoruz. E, fakir olduğumuzda da gelince çok bir şey yapamıyoruz. Divê Weqfa Kurd bi rastî yanî xebatkarên Weqfa Kurd, rêvebiriya Weqfa Kurdî bi taybetî bikaribin di der û doreke fireh de yanî xebatekê bikin xwe bigihînin dewlemendên Kurd, xwe bigihînin ronakbîrên Kurd da ku te dî ji vê weqfê ji bo ku baş û li ser lingan bimîne xwîn lazim e jê re, xwîneke nû lazim e. Ew jî çi ye? Ew xwîn jî çi ye? Eger em xwe bigihînin mensûbên civata Kurd, kesên dewlemend, Ez em xwe bidin naskirin, em xebatên xwe bidin naskirin, em projeyên xwe bidin naskirin. Mesela em bêjin ava vekirina unîversîteyekê. Yani bu tabii vakıf esas olarak bir hayır vakfı olarak kurulmadı. Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı bizim vakfımız. Yani Kürt kültürünü, tarihini araştıran ya da araştır, ara, zaten tüzüğümüzde incelerseniz bu böyledir tüzüğümüzde. Bu sadece kendisi araştırma yapmayan, aynı zamanda bu araştırmaları yapan kişilere, akademisyenlere, kurumlara destek olan bir pozisyonda olmalıyız. Bunu şu anda ekonomik nedenlerle gerçekleştiremiyoruz tabii. Aslında bunu biraz daha önce de söyledim. Hem bizim yönetimimiz hem bizden önceki yönetimler çok arzulayarak bunu yapmaya çalıştılar. Fakat artık bunu bu vakfı dönüştürmemiz, ayağa kaldırmamız gerektiğine inanıyorum. Önümüzdeki süreçte yani biraz böyle uluslararası ilişkiler kurarak da bazı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı oluruz.